Ev pêvajoya aştiyê ku dest pê kiriye wê biçe serî an na? Mimkun nine. Ev ya heyata nare serî. Wê belî ye. Yillar ci eynî awa dikin. Kanî çi kirine heta ana? Ez zî zanim, tu zî zanî, her kes zî zanê ev ya boş. Ya zaten xapandin e. Em zû em zû têne xapandin. Erê bi xwedê hema kî ji me re çî dibêje em li wan bawer dikin em dibên ji xwe tamam e. Hêviya me ew e were çêkirin lê hema bi xwedê zor e. Yani zaf jî zor e. Bi gorî vî surecî bi gorî vî ew kî nayê çêkirin ne bawer im. Te got bede bi hev e bizelqe ez îna dikim ez wiya îna nakim bira bira. Ê mêrê ji xwe dibê tu nekî. Yani dibê tişkî heye. Tişkî dibê neheye. Ê me ji xwe govendê lê dixin defê lê dixin ji xwe direqisin. Wele bawerî heye aşitî pir baş e. Em qayil in aşitî çêbe û reîs jî zatan dora berê jî got ez aşitî çêkim çê nekir. Îcarê baweriya me heye. Îro eger partî tev zatan têkiltiyê dane diçin û tên belkî îcarî hêvî hebe û tişkî çêbe. Ne qayûma ne heqî ya. Yanî dor memleketê me de yanî îro ku tu natibî seçilmişkirin demekî milet ji te hez nake. Yanî geleke ew jî vî neheqî ne.